We hûn destê xwe bavêjin çi Xwedê bi dev we ve bênî. Rojê herî xweş û ger ji we re bin înşallah. Guhdarên hêja, gotinê me pêşiya îro hinek ê kurmancan a, hinek ê tirkan a, hinek jî min ji ê Sûd Yemeniya Min ji we re hazir kirina û hinek jî ji ê Amerîka û hinek jî ji ê ku derê bû hinek jî ji ê Endonezya. Ez ê ji we re bibêjim û ez dîsa dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî, bi selametî hûn bimênin û çi bixwazin Xwedê bidî we. Hûn mehzûn nebin, hûn neqherin, ti zehmetî neyên ser we înşallah. Gotina gotinê me pêşiya yek em ev a. Dibêjî eslê jînê jin a. Eslê jiyanê jin a. Yanî jiyan bi jiyanan didomê. Jiyan bi jinanan didomê. Bingeha jiyanê jin a. Weto nîşana jiyanê dîsanê jin a. Belê. Ya di dua ji gotinê pêşiyê kurmanca ev a. Dibêjî eslê te çi ya, nesla te jî ew a. Ka mana vê gotinê çi ye? Qurmê jiyana mirov li ser çi bê, mirov wisa jiyan dike û mezin dibe. Bi giştî dê û bavê mirov çi bin, dê û bavê mirov çi bin, exlaqê wa, eslê wa, terbiya wan a, Mirov jî ew e. Eslê mirov nesla mirov e. Belê. Gotineke dê jî dibêjin dibê eslî hû neslî hû. Li ser vê gelek çîrok hene ama zêde dema me tune ye. Mana vê çi ye ev e. Eslî hû neslî hû. Erê. Mirovê ji pêşiyê xwe çi bigirî li ser wê dijî. Bi giştî şopa pêşiyê mirov tim li ser jiyana mirov çêdibî. Belê. Dibe sirê mirov mefta dilê mirov a. Esrarê mirov mefta dilê mirov a. Yanî dema mirov sirê yekî zanibê ew yek tê wê wateyê ku ew yek bi mirov goman dibê. Ew yek jî dibê sedema wekirina dilê wan ji mirov re. Belê. Dibê eşîr dixwin nanê selek, mitirb dixwin nanê elekê. Eşîr dixwin nanê sêleka, mitirb dixwin nanê eleka. Ka ev gotin ji bo çi ye, li ser çi tê gotin, ez ê vê jî ji we re bibêjim. Ev gotin li ser fedîkirina mirov hatiye gotin. Kesê mitib ji tiştekî fedî nakin, a kesê şerm bikî dizanî wê li ku derê bisekinî. Û yê ku şerm nakin jî nizanin ku disekinin. Dibe eşqa diza şeva tariya. Diz ji şevê tarî hez dikin. Lewra şevê tarîtî de dizî xweş dibî. Diz jî şevê tarî pir hez dikin. Ev dinya baqiya kes nizanî çend saliya. Adem jî rojekê hatiya kanî ew bi ku de çûya. Belê. Mana vê na eva Temenê dinyayê gelkî dirêj e. Gelek însan hatine û çûna. Belê. Belê. Ne kesî serî jê yanê didîn dîtiya ne jî dawiya wê na. Ne kesî seriya dinyayê dîtiya ne kesî jî dawiya dinyayê dîtiya. Yeke dî jî dibêjî guhdarên hêja ewîn bi şirîkatî nabî. Ewîn, eşq yanî. Bi erebî eşq a, bi tirkî jî eşq a, bi kurmancî ewîn, ewîn, ewîndarîtî. Ewîndarîtî bi şirîkatî nabî. Yanî di ewînê de, di eşqê de şirîkatî nabî ji ber ku yar nayê parvekirin. Yar nayê parvekirin, yar birîna dilekî tenê ye. Yar birîna dilekî tenê ye. Guhdarên hêja, hevalê me ku li me guhdarî dikin, Xwedê ji wan razî bî, em ê li we ew bikin. Belê. Murad Şerîfoğlu li me guhdarî dikî, Mame Şefîq Pîrkat, belê Seyîd Guneş îzliyor, Xwedê ji we razî bî, Malî Ava, Bedran Uçer îzliyor, Huseyîn Eqîpa, Abdulgafûr Yeşîlman îzliyor, Süleyman Ataman îzliyor, Murad Sawan îzliyor, belê Murad Şerîfoğlu, ev hemû li me guhdarî dikin, Xwedê ji we razî bî, bi xêra xwe guhdarê hêja par jî ve bikin. Par jî ve bikin. Belê. Me got ewîndarîtî bi şirîketî çênabî. Ewîndarî nayê parvekirin, her însanik di dilê wî de birîna evîndariyekê tenê heye. Belê. Ewîndarî ewîn di derî re ket, hiş Di pixêriyê re derket. Na însanê me vî zemanî bi giranî nizan pixêrî çi ye. Pixêrî zemanê berê di hundirwa de weke şomîna çê dikirin, agir ji derve de qulqawê na di serê bên re derdiket. Belê wextê ku dibê ewîndarî bikevî derî, eqil Di ewê re derdikevî, di pixêriyê re derdikevî. Belê. Belê. Ewîndarî ket serî aqil mala xwe bar kir. Aqil mala xwe bar kir. Evîn yanî eşq Guhdarên hêja kirasekî ji ê gira. Ewîn kirasekî ji ê gira. Ewîna rastî ne hewcey destika ya. Ewîna yanî eşqa rastî ne hewcey de. Dema ku merov ewîndar bê, merov ne hewcey alîkariya tu kesî ya. Ne hewce ye ku mirov ewîndariya xwe jî ji kesî veşêrî. Belê, ji pêwîst ji wê awê pêwîst e hemû tu rastî bibêjî û pey ewîna xwe tu bikevî. Ewîndarî kuşpila Karê heft salan di ber serê xwe de rakiriya. A. Dil ji kê his bikî, dil ji kê his bikî, delal jî ew a, sultan jî ew a. Belê. Yeke dî jî zê bêjim guhdarên hêja, dibê ewîn, ewînî yanî eşq Germ bi germ, neyartî nerm bi nerm. Ka şîrova vê gotinê çi ya? Ev a. Ewîndarî germ û xweş a, çiqas kewm bibêjî mirov diêşînê. Neyartî bi nerm û xweşzimanî ya. A tê neyartî Bi nerm û xweşzimantiyê tê pelişandin. Neyartî çiqas kevin bibê, neyartî çiqas kevin bibê, hewqas zeîf dibê. Mana vê gotinê jî ew e. Dibe êgo ew çavê ku dijminê xwe nas nekî, ew çavkor bibin. Gotineke dê jî heye dibê çavê ku dijminê xwe nas nekî ber ew çav birijî. Çawa ku başî û xerabî û qencî dijminatiyê nikaribî ji hew cuda bikê, nexwe bera kor bê baştir e. Belê, gere çav neyarê xwe nas bikî. Belê. Ew kesê ku qenciyê nefikirî, qencî jê nayê. Çiqa jî qenciyê bikî, xerabî kik deh qenciya bi xwe re dişoyî xera dikî. Belê, guhdarên hêja. Gotinê me pêşiya ê kurmanca heta vê derê. Ez ê hinekê jî ji ê gotinê tirka jî were bêjim çend heba. Dibên Türk atasözü. Dibê ebanûn qedrî yağmurda bilinir. Yek. Ya di duwa tirkî dibêjin Aptal ate bîninca bey oldum sanir, şelgem aşe gîrinca yağ oldum sanir. Belê. Dibe aptal düğünden, çocuk koyundan usanmaz. Aptal düğünden, çocuk oyundan usanmaz. Yeke dî jî xweş ez ê ji we re bibêjim, guhdarên hêja. Dibe aptalin yaxî çok olunca geh borusuna çalar, geh gerisine çalar. Yeke dî jî zê bêjim û em ê derbasî Hinek gotinê Yemeniya bibin. Dibe acele gîdan ecele gîder. Ev jî gotinek ji gotinê pêşiyê Tirka ye. Acele êdan ecele gîder. Yemenî halo dibêjin guhdarên hêja. Ez ê Du sê heb jî ji gotinê Yemeniya xwe ji we re bibêjim. Dibe Xwedê Teala ku îrade kir nesîbek tişkî bikî nesîbê te wê ew tu ji Yemenê jî ê ber destê te û ji hindê jî bê ber destê te. Ku nesîbê te tune bî wê ji nav destê te herî wê ji destê te derkevî wê çi Yemenê wê çi hindê jî. Go qismet bî wê ji hindê jî bê wê ji Yemenê jî bê. Go ne ne qismet bî wê ji nav destê te jî derkevî wê herê. Di destê te de bî jî wê derkevî wê herê. Belê. Dîsa dibêjin Yemenî dibê tiştek go qismetê te de bî Qismetê te tê de hebî, nesîbê te tê de hebî ku di bin di çiya de jî bî wê derkevî werî ber destê te. Ku ne nesîbê te bî wê ji nava kefa misa te derkevî wê herî. Belê. Guhdarên hêja ez ê çend gotin jî ji ê Endonezya ji we re bibêjim. Endonezya jî Belkî dîrokvan zanin şaristanîke pir kevn e û mezin e û nifûsa wê jî gelek e. Zane di qada dinyayê jî kê cihkî wê mezin heye. Endonezî dibêjin gayê Bê stirêh axênê wî na ji gayê bi stirêh re namênî. Ev çi bi kurmancî jî dibê axê bizina kol ji ya bi stirêh re namênî. Bes endonezî hal û dibêjin dibê gayê bê stirêh axênê wî na ji gayê bi stirêh re namênî. Belê. Ya di dua ji gotinê. Endonezya halo dibêjin guhdarên hêja dibe hejêkirina dayîkê bêdawî ya. Dawî lê nayê gelek e yanî. Hejêkirina dayîkê gelek e dawî lê nayê. Belê. Ya siya dibêjin çi? Endonezya dibê ava xurxurê bikî ew ava te nika. Ava ku xurxur jê werî ew av ne kûr a. Belê. Gotineke wayî dî jî heye gelkî balkêş e. Dibê her gelek, her miletek ruhê wî zimanê wî ya. Rihê mileta zimanê wana ya. Go miletekî dev zimanê xwe qera rihê wî diçî, ew milet qir dibî, tune dibin di dinyayê de. Gelkî balkêş e newlo, gere mirov zimanê xwe biparêzî. Parastina ziman, parastina ziman parastina namûsê ye. Namûsa mirov, rûmeta mirov zimanê mirov a. A. Gere mirov di mala xwe de bi zarokê xwe re bi zimanê xwe bi xeber bidî. Mirov di mala xwe de zarokê xwe asîmle nekî. Webalekî gelekî mezin e. Ez ê yeke din jî bêjim ji gotinê Endonezya û ez ê çend gotinê Amerîkaniya jî we re bêjim. Dibê Endonezî dibêjin kirineke xerab kirineke xerab gelek tiştê ku te baş jî kiriye bi xwe re dibî xera dikî. Tu xerabîkê bikî, te çiqa qencî kiribin, ew xerabiya te wa qenciya winda dikî, bi xwe re dibî. Bi xwe re dişoyî. Belê. Em ê çend heb gotinê Amerîkan ji we re bêjin. Malûm e hûn zanin Amerîka jî Şaristanîke mezin e dinyayê de bi kesayeta xwe, bi siyaseta xwe, bi aboriya xwe, bi zimanê xwe. Çi dibêjin Amerîka? Dibê zilamê cesûr awirê wî na ji şûrê tirsoneka bêhtir dijmin ditirsênî. Awirê zilamê cesûr ji şûrê tirsoneka pirtir dijminî ditirsênî, dijminî direlênî. Belê. Dibê Amerîkan halo dibêjin. Memûrê dewletê weke bizmarekî bêserî ya ku te texte kuta tu nikarî jê derxî. Belê. Yeke dî jî zê bêjim dibê êgo hîç şaşîtiya nekî demekî tiştek nekiriya. Di jiyana wî de tiştek nek tune ya. Êgo di jiyana wî de tişt hebin şaşîtiyê wî jî hene. Êgo qet tiştek nekirbî, qencî, xerabî, başîtî, xêr nekiribin, şaşîtiyê wî jî ke tune ne, kes behsa wî nake. Ema însan ku tiştin kirin wê şaşîtiyê wî jî çêbin. Belê. Ez ê yeke dî jî bibêjim ji gotinê Amerîkaniya dibêjin ê bi kûçika re razî wê tev li sipaha rabî. Ê bi kûçika re razî wê bi sipehê şiyar bibî. Tev li wê şiyar mêzinga wî û laşê wî hemû bûne sipeh. Belê. Bi kûçika re nerazin, bi kûçika re nerazin qena laşê we çi sipeh nebin. Ev jî gotineke gelekî balkêş e. Yeke dî jî heye, ez bawer im carekî dî jî min gotibû ema ez ê dîsa nê dubare bikim. Dibe ku kesek tenê ji te re bibêjî tu kerî guhê xwe nediyê. Amerîkalî gelekî vê gotinê jî pêk tînin. Ku kesek ji te re bibêjî tu kerî Heşa li min bihûrin guhê xwe nediyê. Ema ku pênc însan bêjine te bê tu kerî, here cem kurtanker ji xwe re kurtanekî çêka. Wata û şîrova vê gotinê ev a. Yanî ku pênc însan di karekî de, di fikrekî de, di ramanekî de ku ji te re bibêjin ev tişt ne li rê ye, ev tişt şaş e, gere tu şaşîtiya xwe qebûl bikî. Wextê ku gelek însan ji te re bêjin tu şaş î, tu şaş î, tu şaş î, tu wê şaşîtiya xwe berdewam bikî, li qusûrê nemeyzêna, wê çaxê here cem kurtankerekî ji xwe re kurtanekî çêke. Ji xwe re kurtanekî çêke. Belê. Guhdarên hêja ez ê çend heb jî ji gotinê Îraniya Farisiya ji we re bêjim. Û em ê dawî bernama xwe bênin. Osman Batî bizi izliyor. Belê Osman Variş belê. Şewqî Qehreman izliyor. Xwedê ji we teva razî bî. Silav û rêzê min ji we teva re bin. Belê Mesûd Şerîfoglû li me guhdarî dikî. Mûrat Sawan li me guhdarî dikî. Bedran Uçer ew jî li me guhdarî dikî. Ê li me guhdarî dikin. Xwedê ji teva razî bî. Carna wilo di ekranê de nivîsandin derbas dibî, hinek ez navê wana derfet nabînim bixwînim, ew jî bera li me bibihûrin. Bi xêra xwe jî guhdarên hêja parve bikin. Îranî halo dibêjin guhdarên hêja. Dibê ji bedêla ku wê dostekî te cahil hebî ber dijminekî te biaqil hebî baştir e. Dijminekî biaqil ji dostekî cahil baştir e. Newlo çiqa balkêş e newlo. Belê. Ya di dua halo dibêjin Îranî, dibê got tu zarokê xwe neelimênî meslekekê sinetekî, tu riya diziyê li ber wan dixî. Ê zarokê xwe nedî xwendin, nedênî ber sinetekî meslekekî, çi dikî riya diziyê li ber wan dixî. Yanî dibê lawê min diziyê bike. Belê. Dîsa halo dibêjin Îranî dibê çiqa derd û kederê ku dinyayê de hene sedemê hemûçka qenaeta kêm e. Derd û elem û qehr û kederê dinyayê hemû ji temayî ye, temayî jî malûm e bêqenaetî ye. Belê. Ev jî gotinekî xweş e û halo jî dibêjin Îranî. Dibê ê gol her derê meyzênî ti devera nabînî. Ê li her deverê meyzênî li dora xwe her çar tereva meyzênî ti dera nabînî. Ev jî gotineke gelekî balkêş e. Zanê. Belê. Dîsa halo dibêjin dibê ti kes bê xebat serkeftinê bi dest naxî. Serkeftina bê cehd û xebat di dinyayê de tune ji ti kesî re tune ye. Zanê. Tu bixwazî tu bi ser kevî di karekî de, di emelekî de, di siyasetê de, di ticaretê de, di aborî de gerek te'beke te, kedeke te hebî. Bê te'b û ked serkeftin nîne di dinyayê de. Belê. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe. Ez hêvî dikim ku hûn ê hûn hemû jî hûn ê parve bikin û îhtiyaciya we çêbû jî hûn karin va gotinê min di YouTubeê de jî kê bişopênin. Ez hêvî dikim ku hûn di YouTubeê de jî hûn ji kanala min re bibin abona. Navê kanala min YouTubeê Abdulezîz Bilgîn e. Abdulezîz Bilgîn e. Carkê dî jî bimênin bi xêr û xweşî, bimênin bi aramî û bi aşîtî û bi selametiyê. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Xwedê hafizê we, mala we û zarokê we bî û ez hêvîdar im ku hûn va gotinê hana ji xwe re bikin ders, hûn ji xwe re bikin rê û rêbaz di fikir û ramanê xwe de hûn veşêrin. Lewra di bin her gotinekê ji vana de gelek çîrok hene, serpêhatî hene, heta ku ji netewiyê re bûne mal. De heydê bi xatirê we çavê we teva maç dikim. Xwedê hafizê we bî, Xwedê bi we re bî. Hinavê we germ bin, dilê we xweş bî, devê we li ken bî, tûrkê we tim û tim tişî pere bî, Xwedê we muhtacî kesî nekî.